Gelo çaya xweş divê çawa were demkirin? Em temaşe bikin. Li Tirkiyeyê serê salê ji bo her welatî nêzî heft kîlo çay tê firotin. Li cîhanê welatê ku herî zêde çayê vedixwe jî Tirkiye ye. Ji mezinan heya piçûkan her kes çay hez dike û dem dike. Em pêşî ava xwe deyîne ser îde ku ew ava me dikelê em çay danê xwe êdî piçûk em dideynin em avê piçekî vala dikine wê û em çaya xwe vala dikinê heta kel tê û îdê wilo çaya me çêdibe îdê em dirûkin û em dibexwin. Çay çiqasî bisekinê ewqas tam xweş dibe. Li ser tûp tê binê wê kêm bike ku piştî te demlemîş kir. En az nîv saetê ew çayê gerek dema xwe berdê. Ku wê çayê dema xwe berda wî wextî ew tehm tê tehm ji wê çayê bike. Çaya ku tu bêzê dema xwe berd mêzê bênim dênime ser sifreyê zê çayê vexwim. Ew çay ne tu çay ye. Ew çay nayê vexwarin. Dibe ku bi qedeha ewil tama çayê diyar nebe lê bi qedeha duyem tama wê diyar e. Û tê vê deynê ser deh deqa gerek çayê dînlenmîş bibê. Piştî deh deqa gote çayê danî berdaqa pêşî belkî hebikî sivik were ji te re, berdaqa di duwa bêhtir çaya wê tê fêhm kê. Civak ji çayê hez dike. Hin caran çay li ser hev tê demkirin. Hin kes hema piştî xwarinê dixwazin çayê vexwin, hin kes jî nêzî saetek piştî xwarinê dixwazin çayê vexwin. Li Kercewsa Batmanê.